Hûn guhdariya Radyoya Teze ji Moskowayê dikin. Silav û dema we bi xêr be guhdarên hêja. Radyoya Teze hûn dikarin bibînin tora înternetê bi wê nav û nîşanê, malpera riyateze nuqte com. Îro şemiyê nehê mijdarê ye guhdariya deng û behsên girîng yên vê hefteyê bikin. Hefteya borî Fermandarê Giştî yê HSD Mazlûm Kobanî ragihand ku di qedera miletê Kurd de naxwazin bi serê xwe biryarê bidin û got ku ew dixwaze temamê tevgerê siyasî di vê mijarê de destekê bidin hev. Kobanî got ku Rojavaya Kurdistanê di pêvajoyeke dîrokî re derbas dibe û di herêmê de qonaxên nû çêbûne. Mazlûm Kobanî wiha dewam kir, Vê pêvajoyê dîrokî de divê em biryarê dîrokî bidin. Em weke HSD dixwazin tevgerên siyasî destekê bidin me. Em pev re biryarê bidin. Bila ev pêngav dewam bike bo bi yek dev û yek tevgerê û yek biryarê tev bigerin. Di dema pêşiya me de bila her kes destê xwe bixe binê kevir. Mezlûm Kobanî di vê mijarê de wiha gotiye, Banga me bo Rêveberiya Hikûmeta Kurdistanê û bi taybet bo Serok Barzanî ev e ku di vê mijarê de roleke erênî bilîze. Bila tevgera Kurd temamî li dora wê berxwedanê di vê xebata ku em dimeşînin de cihê xwe bigire. Em pevra vê pêvajoyê bi weke serkeftê leha xelkê Kurd de encam bidin. Berpirsê Pêwendiyên Derve yê Rêveberiya Xweser ya Bakur û Rojhilatê Sûrê Ebdulkerîm Saroxan heftiya borî li Qamişloyê derbarê êrîşa Tirkiyê ya li ser Rojavaya Kurdistanê de konferanseke rojnamevanî de ragihand ku bi tundî Proseya guhertina demografiya herêmê ku artêşa Tirkiyê li navçeyên dagirkirî yên Bakur û Rojhilatê Sûriyê pêk tîne red dikin. Evî diyar kir, xelkê herêmê Bakur û Rojhilata Sûriyê îro bi çekên NATOyê tên kuştin û xelkê herêmê bi weke plankirî rastî proseya kuştinê tên. Berpirsê pêwendiyên derve yê Rêveberiya Xweser destnîşan kir, divê Netewên Yekgirtî û welatên cîhanê êrîşê Tirkiyê ya li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê şermezar bikin û êrîşê bidin rawestandin. Û divê rê li rûdana karesetê li navçeyê bê girtin. Abdulkerîm Sarixan dibêje li Efrînê 97 selefê nişteciyên herêmê Kurd bûn. Lê piştî êrîşa Tirkiyê niha 25 selef in, ev yek di encama guhertina demografiya herêmê de çêbûye. Roja Duşemê nûçeyek hate belavkirin ku Fermandarê Giştî yê SDê Mezlûm Kobanî birîndar bûye. Lê li gorî zanyariyên ku ji SDê û rêvebirê xwe ser bi dest ketine, Ev nûçe ne rast e û Mezlûm Kobanî li ser erkê xwe ye. Berpirsê Ragihandina Hêzên Sûriyê Demokratîk Mistefa Balî nûçeyên birîndarbûna Fermandarê Giştî yê HSD Mezlûm Kobanî red kir û got ti awayî birîndarbûna Mezlûm Kobanî ne rast e. Fermandarê van yê giştî li ser karê xwe ye û propaganda bandorê li ser rewşa wan nake. Li bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê Fermangehê Pêwendiyên Derve û Desteya Tenduristî yên Rêveberiya Xweser derbarê êrîşa Tirkiyê ya li ser Rojavayê Kurdistanê û bûyarên dawî li navçeyê konferanseke rojnamevaniyê li dar xist. Rêveberiya Xweser eşkere kir ku belge destê wan de hene ku Tirkiye fosfora spî di êrîşa bo ser Rojavayê de bi kar aniye û herwiha hatiye gotin ku di encama van êrîşên çekên qedexekirî de 30 kes birîndar bûne. Rêveberiya Xweser dide kifşê jî ku van ev belge ji bo aliyê pêwendîdar şandine û dibêje mecala van ji bo çareserkirina van kesan ku çekê fosforê birîndar bûne tune ye. Ciwan Mistefa daxwaz jî kir ku bi zûtirîn komîteyeke lêpirsînê were avakirin berê ku nîşanên çekê qedexekirî li ser laşê qurbaniyan derbas bin. Hevserokê Desteyê Tenduristî Ciwan Mistefa piştî daxuyaniyê vê nayên sivîlên ku di êrîşê de bi fosforê spî ji aliyê Tirkiyeyê hatine birîndarkirin nîşan da. Hêzên Sûriyê Demokratîk daxuyaniyekî da ragihand, êrîşên artêşa Tirkiyê û grûpên bi ser vê ve li ser gundewarên Serêkaniyê, Til Temîr û Eyn Îsa bi çekên giran û firokeyên bê firokevan berdewan in. HSD da zanîn jî di 24 ê demjmarên borî de wan 27 çekdarên opozisyona Sûriyê yên ser Tirkiyeyê ve kuştine. Tankek û otomobîleke bi cûrê BMW jî ji nav birine. HSD diyar jî kir, di şerê li van navçeyên de 14 şervanên di van canê xwe ji dest dane û 13 şervanên din jî birîndar bûne. Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriyê Demokratîk General Mezlûm Kobanî di peyamekê de li ser Twitterê ragihand ku HSD û Hevpeymaniya Navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê piştî hejmarek civînan li ser destpêkirina hevkariya hevbeş ya li dijî DAIŞ'ê li hev kirine. Mezlûm Kobanî diyar kir ku piştî hejmarek civînan gel fermandayên Hevpeymaniya Navdewletî HSD bernameya hevbeş ya Hevpeymaniyê re ji bo têkoşîna li dijî DAIŞ'ê û parastina ewlehiya jêrxanê li Bakurê Rojhilatê Sûriyê dest pê dike. General Kobanî dibêje, ev lihevkirin li gor qonaxa na ya esas û biyarên nû yên li ser erdê çêbûye. Roja Yekşemê li bajarê Mumbai yê Hindistanê xelata salane yê Moter Teresa yan Dayê Teresa bo kesayet û rêxistinên ku şev û rojên xwe kirine yek ji bo xizmetkirina mirovatiyê, aşitî û dadperweriyê tê dabeşkirin. Navê Ofîsa Rizgarkirina Kurdên Êzdî di navê lîsteyê de ye ku tê xelatkirin. Berpirsê Ofîsa Rizgarkirina Kurdên Êzdî Husên Qayîdî ku ji dema ev post wergirtiye bêtirî 3000 Kurdên Êzdî rizgar kirine hatiye berbijêrkirin ji bo wergirtina vê xelatê. Qayîdî dixwaze biryar meresîma dabeşkirina xelata Dayê Têrêza daxwazê civaka navdewletî bike da ku hevldanên xwe bo rizgarkirina Kurdên Êzdî kûrtir û zêdetir bikin. Roja Şemî li bajarê Serêkaniyê ku piştî êrîşa artêşa Tirkiyê û grûpên çekdar bo ser Rojavaya Kurdistanê û Bakurê Rojhilatê Sûriyê ketiye bin kontrola van hêzan, nav bazarê teqînek çêbû û di encamê de zêdeyê 13 kesan canê xwe ji dest dan û 40 kes jî birîndar bûn. Derbarê teqînê de Wezareta Berevaniya ya Tirkiyê hêzên Kurdî wek berpirsyar destnîşan kirin. Berdevkê Serokkomarê Tirkiyê Îbrahîm Kalin û Wezîrê Derve Mevlut Çavuşoglu jî ser hesabê xwe yê Twitterê ragihandin. Ku YBK berpirsyarê wê teqînê ye lê berpirsê Ofîsa Ragihandina Hêzên Sûriyê Demokratîk Mustafa Balî ser hesabê xwe yê Twitterê ev tomat red kirin û bîr xist ku êrîşên va berê li Efrînê jî hatine kirin û Tirkiye gunehkar kir. Di şemê hêzeke Amerîka ku ji sê otomobîlên leşkerî pêk dihat ser sînorê Rojava û Bakurê Kurdistanê ji bajarokê Girkê Legê û heta Eyn Dîverê dest bi gereke çavdêriyê dike. Ev yek demekê dayê berî rojekê jî hêzeke Amerîkî ku ji çar otomobîlên leşkerî pêk dihat ji rojhilatê Qamişlo û heta Tirbespiyê, Girkê Legê û Dêrikê dest bi gereke çavdêriyê kiribûn. Leşkerî Amerîkî dema di gera çavdêriyê de bûn gotin, Em ê bi gerên xwe li ser sînor berdewam bin û hevan hengî bi hemû alî re dikin ji bo jiyana van bê parastin û ti pirsgirêk rû nedin. Em li vir şer ti aliyekê re nakin. Em li vir in ji bo aramiyê biparêzin. Gel ku beşek ji hêzên Amerîkî ji Rojavayê Kurdistanê vekişiya bû, lê Serokê Amerîka Donald Trump berî çend rojan ragiyandibû ew ê beşek ji leşkerên xwe bo parastina kêlgehên petrolê Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê bihêle. Rojavayê Kurdistanê li gundekî nêzîkî Til Temîrê karwana rêxistina bijîşkên sînornenas ya ku bi hevara birîndaran ve diçû ji aliyê artêşa Tirkiyê ve hat topbarankirin. Li gorî ragihandina çavkaniyên herêmê karwana rêxistina bijîşkên sînornenas li gundê Kestra yê girêdayê navçeyê Til Temîr rastî topbarana artêşa Tirkiyê hat. Hat ragihandin, di encama topbaranê de du bijîşkên rêxistinê birîndar bûn. Birîndaran rakirin navçeya Til Temîrê. Endamê rêxistinê Doktor Zhao Zheng ku ji Taylandê û 37 salî bû, ber giraniya birîna xwe jiyana xwe ji dest da. Piştî nehê cotmeyê ku êrîşên Tirkiyê bi ser Rojavayê de dest pê kirin, Amerîkayê baregehên xwe vala kiribûn û vekişiyabû Başûrê Kurdistanê. Pey vê biryara Amerîkayê ji HSD bi çavdêriya Rûsya li gel hikûmeta Sûriyê rêkeftineke leşkerî pêk anîbû û hêzên rejîmê li sînoran belav bûbûn. Çavkaniyên herêmê ragiyandin ku Rûsya karwaneke bi qasî 40 wesayîtên alîkarî leşkerî ji bo vê baregehê hevbeş ya Rûsya û YPG bi kar tîne, şandiye. Piştî alîkariyên Rûsî bo YPG, helwesta Tirkî tê bereqkirin ku 22 Cotmeyê ji bo vekişandina YPG Soçî rêkeftibûn. Hat ragihandin ku Xaça Sor ya Sûrê rê neda ku Neteweyên Yekbûyî kampekê ji bo avarayên Serêkaniyê û Girê Spî li Hesekê ava bike. Rewangeya Sûriye Mafên Mirovan ragihand ku Xaça Sor ya Sûrê ya ser bi rejîmê ve rê neda ku Neteweyên Yekbûyî li Hesekê kampeke nû ji bo koçberên Girê Spî û Serêkaniyê veke. Hat diyarkirin ku ev dever di bin desthilata rejîma Sûriyê de ye. Hikûmeta Sûriyê astengiyan ji bo avakirina kampê derdixe. Her wiha hatiye ragihandin ku hejmara koçberan zêdetirî 300,000 kes in û nêzîkî 40 malbet niha li kampa Başokanî yan di navbera Hesekê û Til Temîr de hatine bicîkirin ku heta niha jî ji ber nehiştina parêzgerê Hesekê yê rejîmê ti rêxistinên mirovî alîkarî pêşkêşî van koçberan nekirine. Li gorî medya nêzîkî PKK balafirên şer yên Tirkiyê duşemê saeta derdora yekê bajaroka Xanesorê ya girêdayî Şengalê bombebaran kir. Li gorî çavkaniyên balafira şer ya Tirkiyê baregehê yê pêşî bombebaran kir û ji ber bombebaranê hîn kes birîndar bûne ku hejmara van diyar nebûye. Hat ragihandin ku di baregeha PKK'ê de teqîneke mezin çêbûye. Çavkaniyekî din li nava Şengalê daye xuyakirin, baregeha PKK'ê li Xanesorê hatiye topbarankirin û di vê baregehê de civîna serokatiyên PKK'ê hebûye. Li gor medyayê Rûsî, Navenda Rûsî ya Nêzîkkirina Aliyên Sûrî ragihandiye, çekdarên grûpa bi navê Artêşa Niştîmanî ya Sûrî ya ser bi Tirkiyê ve roja sê Mijdara 2019 derdora bajarokê Til Temîrê gule berdane hêzên Amerîkayê. Serokê Navenda Rûsî ya Nêzîkkirina Aliyên Sûrî General Yûrî Borînkov daye xuyakirin ku karwana hêzên Amerîkayê ku ber bi sînorê Iraqê ve bi rê ketibû û li ser riya navdewletî ya M4 de rê dabû li şeş kîlometrên rojavayê Til Temîrê cihê ku di bin kontrola çekdarên girêdayê Tirkiyeyê de ye. Wî generalê Rûs destnîşan kiriye di êrîşê de tu kuştî û birîndar nebûne. Heta niha Amerîkayê bi xwe tiştek li ser vê mijarê negotiye û ev êrîş piştrast an red nekiriye. Her wiha hêzên Sûrî Demokratîk jî ku hember êrîşên Tirkiye û çekdarên ser wê welatî ve berevaniyê li herêmê dike, ti zanyariyek ser êrîşeke bi vî awayî belav nekiriye. Di civîneke li gel şandeke Kongresa Amerîkî ya bi serokatiya Birêz Adam Smith, Kongresmenê Demokratan û sê endamên Kongresê û Birêz Nêçîrvan Barzanî, Serokê Herêma Kurdistanê, di şemê çarê Mijdarê birêva çû. Bûyarên dawî ya rewşa Iraqê her va ser sedem û daxwaziya xwepêşandaran û pêşbîniya paşerojê prosesa siyasî li Iraqê gotûbêj kirin. Serok Nêçîrvan Barzanî dubare kir ku Herêma Kurdistanê bi giringiyê ve pêwendiyên xwe yên li gel Kongresa Amerîkayê dinêre û spas û pêzanînên Herêma Kurdistanê ji bo Amerîka kir ku hevdem piştgiriyê Herêma Kurdistanê kirine û bi taybetî şerê dijî terorê de hevkariya Herêma Kurdistanê û Iraqê kirin û roleke mezin têkşikênandina DAIŞ'ê de dîtin. Serekwezîrê Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî û Kongresmenê Amerîkî Adam Smith konferanseke rojnamevanî de tekezî li ser hewanehengî û berdewamiya piştevaniya Amerîka ji Kurd re kirin. Konferansa rojnamevanî de Adam Smith ragihand, derbarê vekişandina hêzên Amerîkî ji Sûriyê em piştevaniyê li siyaset Serok Trump nakin û li Kongresê jî me dijîtiya vê biryarê kir. Amerîka her dem piştevanî li Kurd kiriye û ez dixwazim vekirî bêjim Admînîstrasî dê poşman bibe. Em dixwazin vê bawerê ku berê me ji dest daye vegerînin. Her wiha evî got me kanalên pêwendiyên bi kar anîne ji bo ku pêwendiyên me bi Rûsya û Tirkiyeyê re hebin û dizanin ku pêwendiyên wan jî bi hev re hene ji ber vê jî divê em dilgiran in. Di vê çarçova de Serekwezîrê Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî ragihand, Em Amerîka bi dost û hevpeymaniya xwe dizanin. Van berdewamî piştevanî şerê dijî DAIŞ de li me kiriye û niha jî dizanin ku teror hîn metirsiyeke cidî li Iraq û li hemû cîhanê ye. Li gor agadariyan ji civîna lûtke ya Partî Aliyên Kurdistanî ya bi serokatiya Nêçîrvan Barzanî, civînê de rewşa Iraqê bi giştî û destkarîkirin û guhartina destûra Iraqê de tên nirxandin, hemen demê civînê de dê têkildarî rewşa Iraqê gotûbêj ser sê egeran tê kirin. Yekem, renge metirsiya rûdana kudetiyê hebe û rewşa Iraqê bi temamî têk biçe û destûra na bi hemû awayî bê redkirin ku ev yek ji metirsiyeke pir cidî ye ji bo Kurd. Duyem, egereke din ev e ku rewş têk biçe û destkarî destûrê de were kirin lê belê ev destkarî di zirara Kurd de be û şerê navxweyî li Iraqê rû bide, taybet navbera aliyên Şîî bi xwe de. Ya sisyan eger heye ku têkçûna rewşê di qazanca Kurd de be, wê demê Kurd dê daxwaz bike kar bi encama referenduma serxwebûna ya 2017 bê kirin. Îsraîlê ragihan ku gihandina hevkariyên van biriya çend kanalan bo Kurdên Sûrî dest pê kiriye û cîgira Wezîrê Derve ya Îsraîlê jî dibêje, Cihê şanaziyê ku em mil bi milê Kurdan rawestin. Cîgira Wezîrê Derve ya Îsraîlê Sîpî Hotoveyî roja çarşemê ji parlamentoya welatê xwe re got, Çendîn daxwaz gihîştine Îsraîlê da ku di warê dîplomatîk û mirovî de hevkariya Kurdên Sûrî bikin. Sîpî Hotoveyî got, Têkçûna Kurdan li bakurê Sûrî egereke metirsîdar û nerînî ye. Gelekî eşkere ye ku bûyareke bi vî rengî Îranê û wan hêzên ser bi Îranê re bihêz dike. Hotovêlî diyar kir, Em ji neretiya Kurdan fehm dikin û biriya çend kanalan hevkariya van dikin. Serekwezîrê Îsraîlê Benjamîn Netanyahu roja dehê Cotmeya îsal pêşniyar kir, alîkariya mirovî bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê bêne pêşkêşkirin û ameje bi vê yekê da ku ev ji aliyê Tirkiyê û hevpeymanê vê ve berember kampanyeke mezin ya qirkirina etnîkî dane. Parlamentoya Îsraîlê ku wek Knesset tê naskirin, piştî êrîşa Tirkiyê ya li ser Rojavayê Kurdistanê ku ji neyê Cotmeya derbasbûyî we dest pê kir, çarşemê ji bo yekem car rewşa Rojavayê Kurdistanê gotûbêj kir. Gor medya Îsraîlê parlamentarê Partiya Şîn û Spî Zîvî Hewser projeya seyek divê derbarê de amade kiriye û li ser êrîşa Tirkiyê û piştgirîkirina Kurdan Bakurê Rojhilatê Sûriyê daxwaza helwestê ji hikûmetê dike. Roja sisê Mijdarê li nexweşxanaya Bajarê München ya Almanyê Mîrzeyê Çolo Siloyan kesekî xwe yê rûmeta mezin, xêrxwaz û dostnas Karzasê bi nav û deng temenê 73 salê xwe de çû ser dilovaniya Xwedê. Sed heyf û kurayî ji malbet, ji kom û pizmama, ji pişta milet çû kesekî navdar, pêşevitiyê milet. û dînê xwe. Dibê bê gotin berî mehekî Rehmetî Mîrzeyê Çolû bi xercê xwe ziyareta Êzdiyan ya li Aknalîçê li Ermenistanê ava kir. Çend sal berê jî di hemen nehiyê de dîsa ziyareteke Êzdiyan çêkiribû. Rehmetî Mîrzayê Çolû çû ser heqiya Xwedê lê ji pey xwe re bîranînên germ, navê layiq û karê giranbaha hiştiye. Civaka Êzdîxanê bi mirina Kekî Mîrzeyê Çolo emekdarê bêhampe vinda kir. Bêgilî ev ciwan mêr serbilindî û kibariya miletê xwe bû. Belê mirin tiştekî xwezayî ye lê vefata mirovên xîretkêş û emekdar pir şewat û vindayîke mezin e. Her çiqas sal derbas bin jî ji dilê gel, malbet û heval û girên xwe yên hezkirî dernakevin. Berî cînyaz bibin Ermenistanê civaka Êzdiyên Almanyayê li bajarê Munchenê şîna gorbejtikekî mîrze kirin. Rojên pêncî û şeşê Mijdarê li Ermenistanê ziyareta Êzdiyan ya nû avakirî da dora cinyazê Remetî Mîrzeyê Çolo komeke Êzdiyayê mezin pê sekinî bû û şîneke giran dikir. Roja heftê Mijdarê ji hezarê zêdetir Êzdiyên ji gelek dewletên cîhanê bi xem û dilkovanîke mezin xatirê xwe ji emekdarê bi rûmet û evdekî xweşîrete mezin xwestin û piştî nîvro cinyazê wî tesmîlê axê kirin. Bi navê malpera û radyoyê ya teze ez sersaxiyê didim malbet, qewm bi ziman û civaka Êzdîxanê. Hezar rehmet rehê kekê Mîrzeyê Çolo be. Cî û mikanê wî bihişta rengîn be. Em bawer in navê Mîrzeyê Çolo Siloyan vê hevdem di dil û hezrê gel de zindî bimîne. Deng û behsên ciyanê. Serokê Amerîkayê Donald Trump û Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan pêwendiyekê telefonî encam dan û hatiye belavkirin ku Erdogan 13 Mijdarê dê serdana Amerîkayê bike. Trump jî eşkere kir ku wî di vê pêwendiya telefonî de behsa bidawîanîna sextekariya li hemberî Kurdan kiriye. Di vê pêwendiya telefonî de ya Trump û Erdogan de têkiliyên her du dewletan heva bûyarên dawî li herêm û navçeyê hatin gotûbêjkirin. Di vê pêwendiya telefonî de êrîşa Tirkiyeyê ya li ser Rojavayê Kurdistanê jî hatiye gotûbêjkirin. Serokê Amerîkayê Donald Trump jî li ser hesaba xwe ya Twitterê hejmareke peyman belav kir û got ku wî pêwendiyeke telefonî ya baş li gel Erdogan encam daye. Ev serdana Erdogan ya bo Amerîkayê demekê daye ku êrîşa Tirkiyeyê ya li ser Rojavayê Kurdistanê berdewam dike û Kongresa Amerîka li dijî Tirkiyê çend biryar wergirtibûn ku di nav de sepandina cezayan bi ser wî welatî de û herwiha naskirina jenosîda Ermeniyan jî hene. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan ragihand ku van jina Serokê DAIŞ'ê Ebû Bekir El Bexdadiyê bi operasyona Amerîkayê li nêzîkî sînorê Tirkiyê hatiye kuştin, desteser kiriye. Erdogan li merasîma Zanîngeha Enqere li Zankoyê Îlahiyatê axivî û ser desteserkirina yek jinên Bexdadî de got, Me jî jina Bexdadî desteser kir lê me wekî Amerîkayê bi deng nekir. Me xwişka wî û bacadoxê wî jî Ji aliyê Sûriyeyê desteser kir. Erdogan her wiha di axaftina xwe de dijî bikaranîna peyva terora îslamî ku welatên Rojavayê bi kar tînin jî derket û got, Ji misilmanan terorîst çênabe. Hêjayê gotinê piştî ku Bexdadî li gundekî Îdlîbê ya nêzîkî sînorê Tirkiyê ji aliyê Amerîkayê ve hat kuştin, niha Tirkiye jî xwe wekî ku bi DAIŞ'ê re têkoşînê dike nîşan dide û operasyonên desteserkirina endamên rêxistinê radigihîne. Serokê Ragihandina Serokkomarê Tirkiyê Feyrettîn Altun jî duşema borî ragihandibû ku xwişka Bexdadî ya bi navê Resmiye Awet ji aliyê Hêzên Ewlekariya Tirkiyeyê ve Sûriyê hatiye desteserkirin. Li gorî rapirsîneke televîzyona Fox Newsê û nirxandina New York Timesê, Serokê Amerîkayê Donald Trump biryara vekişîna ji Sûriyê û operasyona kuştina Bexdadî nikariye piştgiriya gelê Amerîkayê bistîne. Gor nirxandina New York Timesê, îdiya Trump ya têkbirina DAIŞ'ê jî nebûye cihê baweriyê di nav rayagiştî û gelê Amerîkayê de. Her wiha li gorî anketa Fox Newsê jî ji demokratan 73 selefê van dixwazin Amerîka Sûriyê bimîne. 85 selefên beşdarê anketê jî difikirin ku DAIŞ hîn berdewam e û 87 selefên van jî piştgiriyê nadin polîtîka Trump. Di nav komariyan de jî 66 selefên van dibêjin pêwîst e yekînayên Amerîka li Sûriyê bimînin. 56 selefê beşdaran bawer nakin ku DAIŞ têk çûye. Ev encamên rapirsînê yên piştî biryara Trump ya vekişîna ji Sûriyê û destpêkirina êrîşên Tirkiyê bi ser Rojavayê Kurdistanê ne ku pê baweriya bi polîtîkayên Trump kêm bûye. Sextekariya dijî xwepêşandaran şermezar kir û hikûmet û aliyên siyasî xwest bi wekî cidî bersîva welatiyan ya reformê bidin. Doxînî dihat gotin ku rêveberiya Washingtonê bi girîngî rewşa Iraqê dinêre û bi hemû derfetên xwe ve piştevaniya asayîşa Iraqê û pêşketina Iraqê dike ku li dijî komên tundrav yên qesta serwêrî û demokrasiya Iraqê dikin, berevaniya gelê xwe dike. Berdewamî dihat xwestin demekî ku cîhan çavdêriya bûyarên Iraqê dike, dema vê yekê hatiye ku hikûmet û serokatiyên siyasî yên vî welatî bilez û cidî bersîwa hevwelatiyan bidin ku reforman dixwazin. Baylozxaneya Amerîka her wiha kuştin, revandina xwenîşandarên sivîl, gefkirina li azadiya derbirînê û berdewamiya tundûjiyên Iraqê şermezar kir û got, Pêwîst e Iraqiyên azadîxwaz bi serê xwe biryara xwe ya derbarê pêşeroja welatê xwe bidin. Kampanya Volkswagen ya Almanî ji ber êrîşa artêşa Tirkiyê ser Rojavaya Kurdistanê 15 mijdarê di karê xwe li Tirkiyeyê radivestîne. Kampanya Volkswagen ya Almanî ku ji bo dirustkirina otomobîlan welatê Tirkiye hilbijartibû, projeya wê bi yek milyard û 500 mîlyon dolar bû. Karkerên Volkswagenê li dijî operasyona artêşa Tirkiyê ya li ser Rojavaya Kurdistanê nerazîbûn nîşan dabûn û didin zanîn ku aramî li Tirkiyeyê nemaye. Rêveberê Darayî yê Volkswagenê Frank Witter daxuyaniyek da Euronewsê û got, Van projeyek amade kiribû da ku kargeheke Volkswagenê li Tirkiyê ava bikin û salane 300,000 otomobîl dirûst bikin. Lê ji ber rewşa siyasî û nearamiya li Tirkiyê û nerazîbûnên nûnerên karkeran ew ê roja 15 Mijdarê alternatîveke din peyda bikin. Piştî hevdîtina Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî Antonio Guterres bi Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan re Neteweyên Yekgirtî da xuya kirin ku hevdîtina Guterres û Erdogan ya yekê Mijdarê ya Stenbolê de plana Tirkiyê ya herêma ewle bo vegera penaberan hatiye gotûbêjkirin. Li gorî daxuyaniya Neteweyên Yekgirtî Guterres piştgirî daye plana Erdogan ya êrîşên ketina nav erdê Rojavayê Kurdistanê ku ji aliyê Tirkiyeyê ve bo wî hatiye pêşkêşkirin. Guterres ji li hemberî wê planê diyar kiriye ku dê Komîsariyata Bilind ya Penaberan ya Neteweyên Yekgirtî tîmekê ava bike û li ser hûrgiliyên planê bixebite. Ajansa Reutersê ragihand ku pêşemê di encama destwerdana hêzên ewlehî ya ser xwepêşandaran de çar xwepêşandar li Bexdayê hatin kuştin. Li gorî zanyariyên medya Iraqê xwepêşandaran xwestiye berbestên çimento yên ser kolana Reşîd rakin yên ser kolana rakin lê hêzên ewlehî bi guleyan rê li ber wan girtiye û çar xwepêşandar hatine kuştin û zêdetir ji 35 xwepêşandaran jî birîndar bûne. Ji destpêka meha Cotmeyê ve heta niha zêdetirê 280 kesan di xwepêşandanan de can dane û bi sedan kes jî birîndar bûne. Guhdarên hêja eva bû veşana deng û behsên hefteyekê şer çar perçeyên Kurdistanê Kurdên diasporayê her wiha nûçeyên nanetewî. Careke din dîsa li ser vê nav û nîşanê em ê rastî hev bên. Amadekar û rêvebira deng û behsên nû ya Radyoyê RTZ Bêlas Turkiye hetanî veşana nû bimînin nava xêr û xweşiyê de.